Ofîsa Peywendiyên Niştimanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê bi alîkariya hin pizîşk û çalakvanên Rojavayê Kurdistanê birek derman kom kirine û wê bi rêya dergehê Sêmalka ji bo Efrîna Rojavayê Kurdistanê bişînin. Em wekû Mekteba Peywendiyan Partî Demokratî Kurdistan li Sûriye bi hevkarîkirina çend dextor û pizîşkan û hindek biraderan de bi hevkarî me kom kirine de jî çend biraderên wana de kek Dilxwaz Behlewî, kek Ezîz Mihemed, kek Mihemed Şerîf de Got bi hev re jî gelek alîkar bûn de jî got me hindek pêdawîstîkên derman de jî me kom kiriye li Hevlêrê û li Hewlêrê û Zaxo û Duhokê de jî got mê bêjê dirêka mebera Pêşxewirê de jî mê derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin de jî got li wê de jî mê bişînin xelkê me got li wê derê de jî dodekî nexweş de ye got ji got ew derman jî Çi pêdawîstekanî bo birîndaran e jî ji pembû û ji pembû ne, ji sîrom in û lisqe ne û ê bo kusûratan e, bo şikeste ê cihê şikestî ne jî ku em hevkarîya wan bikin de jî ku di wedekî nexweş de ne û em ku em dilê wan ne jî em ser wan ne de ku em karibin alîkarîya wan bikin.